koçberiyê ji Efrîna dûr. Gelê Efrînî gelo bi çi hêviyê dijîn? Tevî ku du caran ji warê xwe koçber bûn lê dev ji berxwedaniya tu carî bernedan. Di xeleka me ya îro de em ê çîroka malbetekê guhdar bikin, her wiha tê de behsa berxwedaniya wan bikin, îrada xurt ku li ser dimeşin û didin meşandin, heya dawiya xeleka me bi me re bin. Yadê em spasiyê te dikin. Îro em bûn mîvanê mala te ji bernama serpêhatiya malikê. Destpêkê em dixwazin te nas bikin, navê te tişkî jan gundî ye. Ehla û sehla, bi xêr hatin ser çava. Sax bê. Malê me ji we re vekiriye. Her malek kurd e. Li ku derê ji her kesî re tê vekirin em xêr hatinê we dikin. Ez ji Nahiyê Bilbilê me, ji gundê Şêxurzê me û li gundê Kutana jiyan dikim, malê min li wir ez diêşim. Yanî em wek miletê Efrîn û li her derekê tim deriyê me ji her kesî re vekiriye û nîvanê me ser serê me ser çavê me. Wey tu sax bê. Niha tu ji me re behsa navçeya Bilbilê bikî. Çend gund in? Ji xwe navçe bi mesela bi çi tê naskirin? Xwezaya wê çawa bû? Him gundê wê gundên girêdayî wê jî tu ji me re behsê wan bikî. Navçeyê Bilbilê navçeyekî pir bi wete ye. Belê. Çayê wê pir xweş in. Tê de çayê gir heye, du girî wê hene. Yek milê Tirkiyê dikeve, yek milê Bilbilê dimîne. Girê mezin û girê çûçik vê re dibêjin. Yanî çakî bi dar û ber e, çakî bilind e. Yanî her çayê wê jî yanî tiştekî tê naskirin. Çayê Bilbilê ciyê bilbila bû. Yanî em negihîştinê teban mezin me digotin ciyê bilbil û têr û tîvirka bû. Yanî ji her derekê çiqa têr û tîvirk ji Tirkiyê ve radibûn dihatin li wir yanî dikirin vedihesîn digotin çayê bilbila ciyê bilbila bû. Gundid wê teqrîben destpêkê derdorî sed yanî sed û hinikî bû. Piştra te dî rejîmê hinik ku da birin, hinik çekirin ser meydankê, hinik dan nahiyê rec û meydana ser va bû. Yanî jê qut qut çêkirin. Teqrîben ê taliyê mayî 146 gund ya 48 gund bûn. Di dawiyê wê de. Te dî nahiye mezin kirin ji meydankê ve jê rakirin. Wek Naza û Hesendê re wirina jê qut kirin yanî. Yanî bi xwe gund cayê Bilbilê pir xweş. Belê. Tu ji me re behsa gundê xwe bikî meselen hebekî. Gundê ez tê de ciyê min, ciyê bavê min, ciyê bav û kalê min. Erê. Erê ez Helebê bûm mezin bûm bes em diçûn gundê xwe dihatin. Erê. Sê gund in. Her sê jî bi Şêxurzê nas dibin. Dibin Şêxurzê jêr, ê ûr tê û ê jûr in. Gundê mezin. Gundê Şêxleray. Şêxlerê di me di gunda hene. Şiketê di xwe hene. Çayê xwe pir xweş e. Dibin çayê keleşîrê. Keleşîr. A, pê re dibên çayê keleşîrê şiketê wê heye, dibê ciyê şîr didê. Yanî dayî dayîkin zarokê wan çêdibûn, şîr pê nedihatin. Dibê dibirin wir xwînik xwe dirjandin, şîrê wê dayîkina çêdibûn, ê wê dêkina manê zaroka qiçikê xwe şîr çêdibû. Yanî mezinê di me qalê dikirin. Bes ez çûme cihê neketim şiketê. Belê. Niha Şêxûrzê çima nav lê hat kirin Şêxûrzê? Wata xwe çi ye? Bi Xwedê ez bibim wetayê Şêxurzê bi tirkî ye. Tirkî ye. Tirka nav lê kir yanî destpêkê te dî tirka û Osmanli û şer û di mintiqeyê kurmanca de pir bû. Şêx Xoris şêxleri di xwe hene. Belê. Şêxleri di gundî me hene, gundî ji û teybet. Û navê xwe ji nas e mala Îcaqa Fata Gulê. Şêxleri di me ne û mal mezinê gund in yanî di gunda mezin in. Û em jî girêdayî wan in wek gund yanî sê gund in ne gundek bûn. Û gund jî xêrî wê jê çêbûn wek Ebîdanê, Mala Heftêr hew jî bi ser wan van in. Belê. Bes her gundikî navik lê kirin yanî. Niha edet û teqalîd çawa bûn mesela? Bi xwe tê edet û teqalîd mezinê wî gundî hebî. Darê ortê gund hebî. Meselen mezinê gund ê sibê derketa li ortê gund rûnişta, miletê li dorê kom ba, kalê xwe hebîn, pîrê xwe hebîn. Wek kalpîrina meselen nîvanik xerîb bata mala xaniyê malê hebû ê gund yanî. Çû meselen wek xanîkî mezin di gunda bû nîvanin xerîb bata lê dibî peya dibî nîvan. Wî gundî jî gildorê kom dibîn diçûn cem dihatin digot nîvanekî vî gundî hatî. Û milet jî yanî tu zanî miletî gunda ê pelê xwe ê şixulê xwe ê karê xwe her kes derê karê xwe tê wa dara wa ortê gund ji xwe re kiribîn wek se rûniştinek kombînek. Belê. Yanî kom civînek ji xwe re li wir çêdikirin. Niha em dibên meselen em civîna çêdikin hew jî civînê wê daxî bû. Li dûr hev kom dibîn xweş bû. Mezinê wî gundî hebî şorê mezina dimeşî. Hesabê mezin li xwe dikirin, hesabê aîla dikirin. Yanî tiştê berê çand û exlaqê berê pir xweş bû. Belê. Niha rojên pîroz meselen we çawa pîroz dikirin bi hev re? Meselen cejn hebû, cejna Newrozê hebû. Çawa dihatin pîrozkirin? Bi Xwedê cejnê em bên îda mezin digotin, îda qurbanê. Erê. Heva meselen malmezinê vî gundî hey. Her kesê ê konê ê dewerê xwe qurbanê xwe bikira. Xelas dikirin digot ka em rabin derkevin mezin dixwe îdê xwe bikin. Meselen malê wê mezinê jî vekirî bû. Giştî ê biçûna wê malê. Ji wê malê jî mal bi malî gund ê derketana îdê xwe bi hev re bikirina. Ez dihatim mala we ê diçû mala wî bi hev re kom dibîn li tariyê li orta gund jî kom dibîn li bin wê darê Gide berê em bibên tiştê îdê çi bû, xwarina xwe çi bû bi hev re çêdikirin bi hev re dixwarin. Yanî çandekî pir xweş bû ew çanda. Teban çandekî mezin di me bin yanî. Ku esas û çand jî tune bê, mana tu em jî tune ne. Rast e. Tim çand xweş. Taybetmendiyek pir xweş e yanî kombûn. Di cejna Newrozê de te dî wê demê rejîma Beis hebû. Cejna Newrozê çawa dihat pîrozkirin? Xwedê dema cejna Newrozê dihat em pir biçûk bûn digotin Eid Newroz. Erê. Te got em ê êr dadin em ê li ku dadin? Ka dewriyê werê me, hikûmetê werê me. A mezina digot wî şê me. Em zarok bîn em ê li dûr ev kom bana. Me ê cakê sekra ser xanîkê agirik vêketî, li serê çê vêketî, li her derikê te ê sekra arik vêketî. Em biçûk bûn piştre me nas kir yanî. Hev cejna Newrozê milet bi hev re alîkar dibû û piştgiriyê hev dikir. Ki dewlet dihat yek dikir digot me giya vêxistî. Û digot xwe xelas bikin. Yanî xwe xelas dikirin. Dayika xwe dida pêş, jina xwe dida pêş digot bila zilam xwe xelas bikin. Yanî çandekê xweş bî hev diberneridan. Taybet jî gundê me û Şêxûrzê çiqa pirsgirêk derketana xwe bi xwe hev diberneridan. Bihata nav gîndiya bi xwe hil dikirin, bi xwe bi xwe çêdikirin, bi xwe ew dê xelas dikirin. Nedihiştin kes di nav taybet em bên wek axler, wek dewlet nedihiştin nav xwe. Heya axler bernedan gund. Nekirin gundê xwe. Tenê xelkê gund. Xelkê gund. Xwe bi xwe. Xwe bi xwe. Erê. Niha di tiştên dîrokî meselen derên dîrokî Çêxûrzê de hebûn. Erê. Wekî şikeft meselen kehne. Tu dikarî me re behsa wan bikî? Çayê Şêxûrzê, çayê Keleşîrê vê re dibê şiketê wê pir mezin. Kehne wek kehniya avê tê tune li pişt heye li mabînê Serîncekê û gund heye. Gundê Şêxûrzê û Serîncekê kehne heye û kehnekî pir xweş e. Bes ê gund, çayê gund bi şikeftê Keleşîrê tê naskirin. Belê. Pir xweş e. Hew jî wek ucaxkî ji xwe re dîtibûn. Min got niha dest pê kê. Ji zarokên çêvbana şîrê wê dayikê tune va diçûn wir dewarê xwe dikirin, xwînê xwe dirjandin, munesebê wê hebûn, wextê wê hebû. Meselen di mehê em bibên mehê dihê de wê hekê de digotin hemen zêretê xwe ber zêretê darê wê hebû, pê ve paçik gêrê didan. Yanî Her yek mirazê xwe çi bû diçû li ber ew dikir. Û ke'nil piştî gund e, ma binê Se'rîncekê û Şêxûrzê ye. Yanî milet ji dera dihat hişinayê wê ke'niyê, tûzik û mendikê wê ke'niyê alem pê gund pê dihat naskirin. Digot me li wir tûzikê û mendikê wî in. Yanî xwezaya xwe pir xweş bû. Dar berê xwe pir xweş bûn. Yanî gundikî wek gundê Şêxûrzê gundikî kevnal e. Û her tiştekî xwe yanî tê naskirin, geliyê wê, şiketê di wê, çayê wê, zinarê di wê Yanî pir xweş. Belê. Şikefta te behsê kir rojên taybet hebûn xelk diçû wê derê. Erê ji hin kesa ji xwe re kiribû eyar rojê îvara înî. Îvara înî. Pêncşemê ji nîr û şûn de diçûn. Belê. Û hin kesa jî digot gir royê Xwedê ne. Kê kanî kijan royê biçûya ji xwe re. Bes îvarê înê yanî rok taybet bû. Belê wek baweriyek bû xelk pê diçû wê derê. Niha darê we hebûn darê zeytûnê. Erê nê. Çend dar we hebûn? Ê min şexsî min yanî ê malê min teqrîben derdorî 300 û hinîk bû. Ê gundê min Kûtano. Ê malê bavê min li Şêxûrzê bûn. Heya Serîncekê, Diraqliya, Şîltehtê diçûn. Min li ku bê da ê malê ê xidanê min. Bes ê min, ê malê min yanî 300 û hinîkî min li gundê Kûtano. Ez li Kûtano ciyan dikim yanî malê min li Kûtano ye. Belê. Wexta dest bi mûsim dibû we çawa diçû zeytûnê xwe radikir? Mûsim destpêkê gi dar sêrek bana me bi xwe darişan ji xwe re. Em û malbetê xwe em diçûn. Wextê mûsim giran ba, mûsim girtî ba me fehl dibir. Meselen hin kesa erebê zeytûna dianîn, dihatin ji pî, cizîr mizîrê re diçûn dianîn. Me ê xwe miletî xwe dibir. Cîran gundê me, kêlek me epila hebî gundê gund ya em dengîşkî bi hev re diçûn. Meselê dengîşkî em û cîranê xwe. Em wan re diçûn me ê wan xelas dikir, ew bi me re diçûn me ê xwe xelas dikir. Me misûmê xwe radikir, me zeytûnê xwe dadişandin, bi kêfî, bi xweşî, bi taşte, firavîn. Yanî pir xweş bû. Yanî milet bi hev re alîkar dibî. Belê niha dixwazim tiştekî din nas bikim. Dema em dibêjin Efrîn zeytûn tê bîra me. Çima ewqas gelê Efrîn bi zeytûnê ve hatî girêdan? Lena Efrîn keliya kêliya zeytûna ye. Û ê dar û bera û çam û çema yanî ji her tiştekî de Efrîn tê naskirin ne bes zeytûna tenê. Geliyê wê, avê wê, çemê wê, şiketir wê, çayê wê bes zeytûn de çiqa dinyaya alemê de zeytûn li Efrînê başqetir. Yanî deştê çayê Efrînê, deştê Efrîn ki zeytûn. Her çayê hewarê yanî ji xwe berê zeytûn hişîn hatine. Ne milet çandî ji xwe berê hişîn hatine. Ji bo wê te got Efrîn darê zeytûnê ruh e. Belê. Ruhê miletê Efrîn. Yanî em pê ve zêde girêdayîn. Girêdan, girêdanbûnek pê ve hatî. Girêdanbûnek milet pê ve ye ila bav û kala. Erê. Niha yadê tu ji me re behsa zaroketiya xwe bikî, zaroketiyê te çawa bû? Xwedê ez ê behsê zaroketiyê xwe bikim, zaroketiyê min li Helebê ez bûm. Erê. Ez li Heleb bûm, li Heleb mezin bûm û teban gundê me hebî, milkê bavê me wan hebî, em diçûn gund dihatin bes ciyanê me li Heleb bû. Ez li Heleb mezin bûm, piştî ez giştim sinet li yanî emrê temam bûye ki bavê me ez dam da ez dam gund û her du gund jî nêzî hev in. Yanî em ji nev nedûr in, gundê me her du nahiyê Bilbilê de ne. Min di her du gundan de jî bi hesbî ciyanê xwe û mezintiyê xwe piştî 10 û 5 sala şûn de Ez li gund mezin yanî mam. Erê. Heya zarokên min mezin bîn, piştre da ketin Helebê xwendin, şixulîn. Bes ciyanê min mabînê her du gundan de bû, yan ji hev ve nêzin. Belê. Ciyanê Helebê xweş bû, bes ne ciyê me bû. Demê me bigot em kê herin gund, îmanê me şiqin dida, ruhê me ruh li me ve dihat. Yanî me deme digot em ken Efrînê hem gundê xwe, hem bajarê xwe, hem nav zeytûnê xwe. Yanî ruhek bî. Demê me re digotin ew me nabin me tu dew girî. O me digot em kê herin. Me xwe gib girî dikuşt bes em herin gund em me bi axê bilîzin, em me nav milkê xwe, em me xelkê xwe gund bibînin. Leno Heleb xerîb bî. Hebîn aîlê me, malbetê me gil dûr me bîn bes em di nav xelkê Tirkman û Ereba de bûn. Yanî ne wek ciyanê ku tu li gundê xwe, li bajarê xwe, li Efrê tu bihîşê. Bi xwedê zaroktiyê me li Helebê xweş bû. Em tê de mezin bûn, jiyanek xweş me derbas kir. Derdorê me, cîranê me yanî bi rind bûn. Em bên ereb bûn, tirkman bûn, rind bûn. Em bi hev re mezin bûn, em wek malekê diêşiyan. Em keçikek ji malik xanedan bûn. Yanî me ti astengî nekişand di hundirî Helebê de. Em kêfxweşîkê mezin bûn, dê û bavê me yanî em nabên zêdetirî alemê lê bes em pir kêfxweş mezin bûn. Em bi tiştî nehesîn. Yanî em diçûn gunda me tiştin didî û me digot ya çû dikin. Ez piştran ketim gund Newlo ye gund cihanê gunda ji Heleb xweştir e. Cihanekî wekhevî, civakî, xwezayî gî mantîqê Efrîn û gunda de bû. Belê. Ê Heleb erê raqiyê xwe hebî bes na tu qut bîbî. Yanî tu tê de muqeyed bî. Hev hudûdê te ye, hev baja ciyê te ye. Ji vê zêdetir tu çiqas kêfxweşî mezin bê ne wek mantîqê Efrîn ne wek gunda ye. Zarokê çend zarok te hene? Xwedê giştiya bê lê û destê Xwedê ser giya bê ê min şeş lawik in. Şeş lawik. Yek şehîd e, pênc min hene. Şehîd namire. Şeş xweş bê. Niha zaroketê zarokê te li vir in? Zarokê min li vir bîn, em gî li Şehba bîn bi hev re, em derket hatin vir, bedî ji goçberî ji Efrînê em hatine. Belê. Yek derbasî Kurdistanê bî. Yek jî em li Efrîn bî çû Tirkiyê, niha li Tirkiyê, di du min jî li Tebqa û Heleb in. Yek jî dixwînê li vir in. Bekalorya dixwînê sal. Niha yadê te dî te behs kir te got berê hûn li Heleb bûn. Te dî niha jiyana bajêr ne wek a gunda ye. Niha piştî hûn hatin gund te mûnetê xwe çawa digirt? Te di vî alî de zehmetî dikişand yan na? Bi xwedê piştî em diçûn gund mûnet berê em dihatin gund me çêdikir. Em li Heleb bûn me diçûn gund çêdikir. Mûnetê xwe wek cîranê xwe em bên ji leçera. Ji mexdûsa, ji mastê kemandî, ji penêr, ji te wextê mûnê tikê çêkê dînê. Wextê zêt û zêtûnay tikê dînê. Her tiştik wextê xwe ye. Etûna me çê dikir. Zehmetê xwe ku te ket astengê cîranê te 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 van cîranê xwe dikir te re alîkar dibî. Yanî xweş bî. Me çê dikir, me dîdina, te hesabê xwe salikê dikir. Tiştin te tine van cîranê te didan te yanî li gunda pir bi hev re alîkar dibîn ji Heleb bêtir. Alîkariyê gunda başqe bî. Rast e. Kes yanî wexta te datanî cîran bi te re dibûn alîkar? Erê bi xwedê yanî tu te sekira tişkê zehmet e te van cîranê xwe ya bi xwe dihatin. Serê kirin tu karîkî dikê meselen tu dimsê behcana dikelînî. Dimsê benedûran. Dihatin te re har dikirin. Tu mekdûs çê dikê cîranê te van dikir digot tu çi dikê ew meyrê te bê ew xerîb a. Wela dihatin harî me. Xêr em diçin harê em jî diçin harî wan. Ew jî dihatin harî me. Yanî nedihiştin tu bi tenê bikê. Civakek xweş bî. Yanî civakê gunda xweş e ne wekî bajêr e. Bajêr qapi girtî tu tenê di malê xwe de dikê. Bes gund na. Te çi kar bikira cîranê te alîkarî te dibî. Tu diçî alîkarî wê. Tu tek tengî ke daba te bikta cîran ez kê filan karî bikim digot here hîstêm halî te. Yanî ne diçî tu tenê bikişînî. Belê. Yanî alîkarî hev dikirin gunda pir halî hev dikin. Ne wekî bajêr. Niha dervayî zeytûna we te erd diçandin tiştekî din cûda meselen? Yarî hebî rez jî hebî. Bes nî erdê boş di cem nok diçandin, nîsik diçandin, cehe, genim î erdê xwe boş hebî. Lê me wek şexis erdê me rez û zeytûn bî. Bes cîranê me diçandin yanî alî yanî me re jî alîkar dibî. Nok ji me re dişandin, nîsik ji me re dişandin, bîstan diçandin. Berê bîstanê bejî bîn. Belê. Bejî diçandin. Yanî ê tine ba nameşil wê malê ji tine ba. Didan hev din. Kê her kes ji xwe re xwe re digot tiştê vê malê tine ka em bişînin jê re. Ji hev re dişandin yanî. Bes ê me pe'le û der me nekir leno leno me nediçand. Yadê niha piştî me behsa jiyana gunda kir, taybetmendiyên gund meselen gund bi çi dihat naskirin. Niha em dixwazin behsa rojên bi êş bikin. Bi rastî rojên êş bûn lê berxwedaniyek nenormal hat qewimandin di Efrîn de. 58 roj. Yanî ew berxwedanî bi rastî pir nav û deng e. Em dixwazin tu ji me re behs bikî ji roja yekem de çawa şer dest pê kir, xelkê di wir de di ku de cî girt. Tu ji me re behsa wê şerî bikî. Te got rojek bi êş bê Efrîn cihê aştiyê û aramiyê bi dest pêkê. Belê. Rojek ji rûyê Xwedê em dibên bîstyekî mehê bû. Rast. Em karê xwe dikin milet her kes karê xwe dike îşê xwe dike li mala xwe zarok li derva dilîzin ji xwe re em li derva ne min jî wê wextê de hazretê dawetê layê xwe dikir. Yanî bîstyekî mehê Belê. 23 mehê min salê hiciz kiribû. Ez jî hundir çê dikim û xwarim nîv çayê Şêxurzê ket. Lê berî bi çayê Şêxurzê kefê gotin li Efrînê xist. Belê. Li Efrînê xist li ku xist li ku nexist zarokê min li Efrîn jî hebîn. Heya min telefîn kir got mama li Eşrefiyê xist. Çiyê me cenê mirîşka baba niket ku min got ka berê xwe bi gundin werin. Derbe yekem bû. Derbe yekem bû. Belê. Li Efrînê xist yanî mabînê xwe di sê saet neçûn li çayê Şêxurzê jî xist. Me got çi bû çi heye got belkî tevcîrîn çêbûne. Belkî tiştin çêbûne yanî milet tam nizanî û bû qal qalê milet û dest pê bû. Stekê mehê dest bi êşê Efrînê û ewilî bû. Êşekî pir giran bû. Yanî ron pir bi êş bûn yanî wextê em qalê wê tiştî dikin yanî taybet wek miletê Efrîn wek dayîk em pir dêşin. Û dest pê kir û hev di vir re û di nahiya re û di her derekê re sînor re nesekinand. 58 rojan nesekinand. Milet gundê ber hudî sînor de berê xwe dan gundê şêrî xwe. Yani bin wek Şêxurzê û Ebîdanê û gundê di meydana di sînor de ne feqîra. Berê xwe dan gundê Kotana û heta Efrîn berê xwe dan nav gunda. Heya nahê Reco berê xwe dan Efrîn. Yani tim hatin gundê ji hudûd ve dûr û nesekinî. Û milet ti kesî yanî piştê xwe da şer û çû tune ber xwe da. Ê zarokê xwe bi cih kirin tekra berê xwe da gundê xwe ê sîleh rakir. Yani tu bê zarokê heft salî heta kalê heftê salî ber xwe da. Di hundirî wî şerê de şerekî pir giran bû. Yani Efrîn bi xwe yani me tiştekî biçûçik didît dijmin tu nabê ji xwe re pir mezin dît. Rast e. 73 teyre tu rakî ser Efrînê. Yani ma te te çi dî ji xwe re? Yani êş pir mezin bû. Rast e. Û nefs li wext milet ber xwe dida. Yani wek dayik wek jin me hezretî her tiştekî kir. Me got ku em ê çi bikin? Em li hev dikom bîn, wek civakek berê çû li hev dikom dibî, em dîsa li hev dikom bîn. Ku em ê çi bikin? Hûn wek dayîk we cî di kur de girt? Me ciyê xwe girt em xwarin çêkin. Me ciyê xwe girt em zaroka biparizin. Me ciyê xwe girt em piştê zarokê xwe bin, YPK û YPC bin. Çi tê xwestin em wan re hazir bin. Me wek dayîk soz da em herin ji wan re sîleha dagirin. Em xwarinê çêbikin, em bi wan gînin û me kir. Û her dayîkekê gora xwe kir. Me metbexê xwe çêkirin. Metbexê xwarinê ji bo ceba. û me dest pê kir. Ji xwarinê çi kanî, kê kanî, çi ji me hat xwestin, me ne, milet neqesirand. Yanî dayika neqesirand û zilama jî neqesirand. Ê dibir digandê, ê sîleh dibirin, ê ji her tiştik ji wan re dihat xwestin, yanî gol nida piştê xwe dan, gandin zarokê xwe, keçikê xwe, xortê xwe. Her kes çawa karîbû berxwedanîk bikira, berxwedanîya xwe berdewam kir. Yanî kesî negot ez nixwanim, kesî negot ez piştê xwe pê dimê. Yanî gor neqla yekemîn bî ew êşa ewa bi ser me dihat, bes milet jî qasirê derket yanî berxweda û di her dereke de berxwedan yanî jê kêm nekirin. Û hazir bîn ji her tiştekî re. 58 re bû tûnî me metbexê xwe bernedan. Me şehîrê xwe radikir, me birîndarê xwe derman dikir, me xwarinê xwe çêdikir. Yanî kesî negot ez kanim û nikanim. Ê kanê û nikanê alîkarî hev bû. Niha çima lê nav hat kirin berxwedaniya serdemê a yekemîn? Berxwedana serdemê a yekemîn yanî a yekemîn bû. Belê. Çiqa berxwedan çêbû, çiqa sewre rabû a Efrînê ji giya girantir bû. Rast e. Û di berxwedanê serdemê de pir êş me kişandin. Bes nefs wext heya niha berxwedan em berxwe didin serkeftin jî ê me ye di wê cî de yanî. Û Efrîn ê me ye mila kesek nebe me çiqa berxwe da em hîn berxwe bidin. Û berxwedanê dûr de hatî kirin em ketin Efrînê dîsa dûr pêş bû. Teyarê xwe dîne ji ezmanan. Û heya kêliyê dawiyê vî miletî Efrîn berxwe da. Miletekî berxwedêr e, miletekî çiqa êş kişand weqa jî tim gavê serkeftinê xwest. Tim xwest berxwe bidê em dest jê nekin yanî. Yanî pir bi êş bû. Û êşin mezin me tê re kişandin. Rast e. Niha wexta biryar hat standin hûn ji Efrîn derkevin. Wexta ew biryar te bîst te çi hîs kir di wê demê de? Çi hat bala te? Xwedê ez te re bim hevala delal 58 re me ber xwe da û çiqa êş û top û teyare ser me bî ne wek wê lehzê biryarê. Derketin ji Efrîn. Demê lehzê biryarê hatî standin ku hûn ê derkevin êşkî pir mezin bû. Belê. Me got me em tê de bin em giştî tê de herin em dernekevin. Bes biryarek hat û ji bo milet û ji bo zaroka yanî û ji min şexs wek dayik dayikek ji Efrînê pir mezin êşkî pir mezin bû. Belê. Yanî gî dew heft re layê min şehîd ketibû min şûn xweşt ez gihîştim Cebel Ehlem yanî niha ez qalê bikim û dayî giştî wek min. Erê rast e. Û bav jî nabên na. În kalên me hebîn ax kirin pencê xwe û em ji narin em ser vê axê na. Bi zorê malbetê ji ser vê axê anî. Quçe kirin erdê taybet li hazê tirindê. Yani artık em ji nahiya gî derketin em di Efrîn de kom bîn. Axê dikin pençê xwe dibe em û pir bav jî mir. Pir kal û pîrê me jî mirin ser wê hatine. Yanî ji qehrê axê re. Yanî êşekî pir mezin bû. Di wê derketinê de çi bûyer bi wer çêbû? Wexta hûn di Cebel Ehlem re derdiketin. Berî em bi Cebel Ehlem gînin, em ji Efrîn Ortax derketin gihîştin Hazê Tirindê, dest bi qezîfa bû li dor me. Jê zaroka, pîra û kala û qiçka û dayika. Ortax em zemî çi bikin? Em direvin wegê çê nabe em direvin satirekî axir kêlek me ye. Dijminekî hovane bû nav milet nexist bes li dûrî milet yanî milet derxîne ji Efrîn. Xelas kir ew hedef milet ji Efrîn derkeve û nefs el wext milet digot em dernakevin em ber xwe bidin ku em vegerin û min re biryar bê. Yek ez bîm û ez vegerim. Bes ez herim li pişt meşfeyê Efrîn rûnim ber serî şehîda rûnim û ez dernakevim. Pençik ji axê şehîda min re min re bê demê qesfetê min. Yanî gul barandinê qesfa saqê baran bi ser me de barî. Û dîsa milet ber xwe da û nefs li wext di derê de li pîşê medxelê li orta makînakê ket ji gundê me. Yanî sê çar tene însan tê de çûn heta zarokê çar salî jî tê de şehîd ket û dayika wî bi hemil bî şehîd ket. Bavê wî birîndar bû. Yanî orta xwe min em bi xwe re hûnin û em meşfe hatin girtin yanî çete ketin. Çete ketin Efrînê ji jor ve Mehmûdî Eşrefê dengê wan tê me wan dikin Allahu Ekber. Yanî êşikî pir mezin bû. Niha di berxwedaniya 58 roja de bûyerek yan jî bîranînek tu nikarî ji bîr bikî. Dikarî ji me re parve bikî. Yek car netê bîrkirin. Çi ye? Ji wê 58 mina de yek Tu şehîda birîndara ser destê xwe derman dikê, tu radikê û ji aîlê te û ji qiçikê te û ji malê te. Ê dudiyê yanî kombînik, hezkirinik, milet wê êşê hevgirtinik. Belê. Hew jî ji bîr nabe. Kêfxweşî jî û êşî jî li wir de. Yanî niha tu di gul xwe dinê tu dibê yaw 58 re însanekî ez ji nahiyê Bilbilê ta ji Cindirêsê gihîşt min dindirî Efrîn de û min re bû yek destê xwe da min û me bi hev re kir û em bi hev re yanî wî ez xelas kirim min ew xelas kir. Belê. Ke şexs ji miletê Efrîn tev da. Gî bû yek ruhek çêbû. Bû ruh. Û axê Efrîn jî ruha herî mezin bû. Belê. Yanî êşekî pir mezin me kişand. Niye ew kombîn di wê berxwedaniyê de li derdora hev hêzek dida gel. Li ber xwe Hêzekî gel bidin. û hêzekî yanî quwetê me cebha da. Belê. Tirs Hêz tune bû. tirs tune bû. Ebeden. Qezfe dibarîn te sekira milet di ber dîwara re xwe digînî hev. Belê. Çi tê xwastin ji bo qiçikit xwe em pêgînin. Got got kinca kom kin ji bo kincê medenî çekê medenî gerek in cil. Her zimanek derekê tê gotin bên cil em bên kinc. Û kinc gerek in ji bo keçikê me xortê me li xwe kin. Ji bo xwe va netên dê şifre nebin. Me bi çiwala kinc kom kirin va kalina çiwal di ber dîwara dixweşan û pîral geperê xwe dan bes em bi zarokê xwe gînin. Yanî kî ku derê zanê bawûr gînê. Mesela ez bilbilê zanim heya ku derê heval şebabid me tê dan û qiçikid me qîzid me tê dan em pê gînin. YPK û YPG. Me çiwalit kinca di dîwara dixweşandin me digot em xwe bangînin xwarin nefs bes birçî nemînin. Birçî bimînin vê hêz nemînin. Vê hêz wan hêza me çû em jî ketin. Yanî 58 roja vî tûnî milet bi ruhekî bi destiyekbîn bi hezkirin kes kes yanî em hevdu nas nakin jî du heval sê heval min re alîkar dibîn min nas nedikirin. Pişt re min got hûn ji ku ne? Got em ji Cindirêsê ne. Du heval jin bûn hevalekî xort bûn. Min got bî heşt heval em bi hev re kar dikin wela ez nizanim hûn ji ku ne. Me we daxe tişt li milet bela dikir. Me temîna tişt hatibû ji me re got milet bela bikin di mala de zarok pir in. Yanî tişt pir miletî me milet jî vê xwarin nemînê. Yanî hezkirinek ruhek ne tê xeberdan û ne tê serekirin jî yanî. Yanî tu çi qadeyî bikî tu nika esasê wê weteyê wê hezkirinê wê ruhî derxînî. Niha wexta hûn di we berê xwe da Cebel Ehlem we dizanî hûn diçin ku derê? Wellahî na. We nedizanî. Bes hûn ê derkevin biryar e em derketin. Em gihîştin Cebel Ehlem em bûyî çayî milet gî dimeşê makîne diqulibin makîne diftilin milet meşê derê zarok xas pîr û kal vê şehate vê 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 yanî tiştekî vê çaket em nizanin çi çêbû. Çelê zivistanê bû. Çelê zivistanê û baran û sar û seqa. Demê em bi Cebel Ehlem ketin heya me xêr em derketin. Ma çima me ji destê xwe ji Efrîn berda? Wa wisa digot. Milet teva. Me got 58 rem tê min em sê roj din tê de bana min em nîvî milet çû bana bes em derneketibûn. Yanî derketinê wî çayî em nizam derin ku. Erê rêka me ye em di Cebel Ehlem heya Helebê diçûn dihatin bes me nizam ku re derin. Lê dinê pêş çavê me reş bû. Derketina Efrîn rûk reş bû. Rûk vê vê ewr, vê kerebe, vê îşix rûnê çavê te tine. Tu niza tu ku re derê. Em gihîştin Cebel Ehlem milet li hev di kom bûye em rûniştin em derin ku? Welleh em nizanin. Em kes nizanin em derin ku em ji hev dipirsin. Çima me şûn xêşt? Welleh keçik û xortê me tê de man, lê qiçikê me tê de man, kal û pîrê me tê de man yanî man. Milet jî tê de man li xwe derket. Ê hey îmkanê xwe tune bî, ê hey derneket. Ku ez axa xwe bernadim yanî hew jî hebû. Yani dikarin bêjin hinek îmkaniyê wan jî tune bû nikarîbûn derketan. Erê nikarîbûn hey kal pîr mabûn. Makînê wan tune bî, zarokê wan mesela ne li mal bîn, dûr bîn. Yani nefs em ez wek mal em sê jiya derketin em li cem hev dibûn. Ez li ser karekî bûm. Layê min her yek li karekî bû em gij hev de qutqutî bî derketin. Yani wextê milet ber xwe dida kesî nedigot malê min. Rast. Digot berxwedan em ê berxwedanê bikin. Ji bo axê. Ji bo axê xwe, ji bo bo şehîdê xwe, ji bo xwînê ser wê axê rijî em bernadin. Em her yek li derê kirin. Em li Cebel Ehlem hev de dît. Belê. Me hev di hinda kir yanî. Ê bav in, kal in, pîr in ji hev bîn, malbetin zarokê xwe biçûk hebîn, îmkaniyê wan tune bîn ew jî man. Yanî tê de man û mecbûr man. Niha yadê di dîroka Efrînê de em bînin ser axa Efrîn. Ti berxwedanî wek vê berxwedaniya hatî kirin? Na. Cara yekem e? Cara yekem e û carekî pir giran bî û çiqas sewre re bîn wek sewrê Efrîn bi êş û giran û berxwedan tune bî. Yanî êşekî pir mezin bû, berxwedanekî herî baş bû. Yanî berxwedan berxwedan bû yanî. Yanî milet neditirsi. Belê. Neditirsi. Yek car tirs nehat bîra me. Me digot em ê ber xwe bidin. Yadên ha berxwedaniya serdemê a duyemîn. Em bêjin çawa dest pê kir û kengî. Tu ji me re behsa wê berxwedaniyê bikî. Berxwedana serdemê a duyemîn derketina me ji Cebel Ehleme me qut kir û ne berê xwe Şehbayê din. Şehbayê li ku ye? Çi ye? Ku derê jî? Yanî wek milet em nizanin. Em hatin ji Tirfat hudûdê Şêrawa de heya Taanê û Nêrebiyê miletê me biçe. We herêma Şehba nas nedikir? Na, me nas nedikir. Em tê re belkî em çûbûn hatibûn Helebê bes me nizanî ku derê. Belê. Bes feqet navê Ehdas me bîstibû digotin hepsê zaroka li wir e. Erê. Hepsê Ehdas heye me nizanî ku derê bû. Yanî heya Mislimiyê belkî em çûbûn ji Helebê de em çûbûn Gerê, çûbûn ji Xuraçûlê dibêgin min. Yanî tê bîra min bes wek din Şehba na. Navê Ehrezê em biçûk bîn bavê me û diçûn Emel Tawî êdî Suriyet bîn diçûn Pehlê ê hevala digotin em çûne Ehrezê wek şexis ez neçûm. Belê. Bavê min ciya min ji Helebê diçûn yanî digot em derin Ehrezê hevalê me dostê me li wir hene em derin Pehlê wan yanî alîkariyê ji bo hevala dikin. Erê rast e. Wîstin me wîstibû yanî wek dîtin me nedîbû. Em gihîştin Şehbayê em nav Dêricmêlê de sikinî. Gotin vira Dêricmêlê rêka Helebê. Artıq em ê ku diherin milet alem ret in. Tu zanî bi hezaran bi sedhezaran makîne pê ev ketibûn. Em hatin li wir hevalê me pîşê me sikinî bûn. Yanî cih çêkirin ji milet re, miletê xwe bi cih kirin. Em ketin hereketê. Em wek meclîs bûn jî teban. Em digon mantiqê xwe de jî meclîs bûn li Efrînê. Em hatin wir me tavilê dest bi karê xwe kir. Me miletê xwe bi cih kir, me komînê xwe çêkirin. Aştî û aramî yanî êşekî pir mezin bî, me aramîk jî yanî çêkir vê re. Him êşekî mezin bî, him berxwedanîk bî, him jî me aramîk jî yanî ji miletê xwe re me got em cikî vehesê yanî çêbikin. Wek rêxistin, milet yanî eskerî û medenî bû yek. Giştî bû yek, bi ev re alîkar bûn, destek hezkirinek me xwe bi cih kir. Tiştê we dest pê kir a yekem rêxistin bû. Rêxistinî. We dest bi rêxistina xwe kir. Me dest bi rêxistinê kir em miletê xwe ser hev bela nekin. Belê. Bila em top bin, em çû ji Efrîn bi retil derketin, vir jî em topî ser hev dibin em yek bin. Û me we kir. Yanî rêxistinê û lû kir. Sîstemek dîna rûnişkidan ka milet kom ser hev bin, alîkarê milet bikin, milet wilo bikin, milet jî bi xwe yanî giştî bi hev re xwar dikir. Belê. Yanî yekî xwe ji yekî nego ez ê bikim û ew neke. Na. Her kesî çi kanî, çi kanî xwar bikir bi hev re xwar dikir. Yek dest bûn. Bes êş bû. Yanî hatina, derketina, em ji Efrîn derketin pir êş bû. Nefs wext yekbûnek, hezkirinek ev di ber nedan. Dê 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 cihê xwe girt milet. Rêxistin hebû, rêxistinî me cihê xwe çêkir, me mecalisên xwe çêkir, me komînên xwe berî guh komîn ava kirin. Komîn kovbîn yanî. Belê. Komcivîn e yanî. Erê. Yanî milet divê em li destnimêj bikin herin camiyê, camî me jî komînê me bî. Me komînê xwe dest pê kir. Û me tê re cihê xwe girt. Miletê negihîşt me me xwe gandê, ê wan xwe gandî me. Yanî hêz û milet bi hev re. Me tê re cihê xwe girt, aştî û aramî di wir de çêbî, berxwedanê serdemê ê duyemîn di wir de bû. A duyemîn bû li wir dest pê kir. Dest pê bû. Yanî eweliyê de êş û êşek me kişand pişt re yanî milet cihê xwe girt. Erê em dibên ne wek Efrîn e bes bû Efrîna di diyê ji me re. Me wek Efrîn ji xwe re çêkir. Belê. Me bi êşekê çêkir û bi kêfxweşiyekê jî me tê re ciyan kir yanî. Heft sala me tê de ber xwe da. Û nefs el wext dijmin ji me li wir jî ji me negerî. Belê. Ne bi teyarê xwe ji me gerî, ne bi qesfet xwe ji me gerî, ne bi xetê cebhe ji me gerî, bes milet û hêzê xwe bû yek, di wir de jî me ber xwe da. Êş a herî zêde we di kîjan alî de dikişand? Bi xwedê êş çemberkirinê dûr me. Belê. Rê li ser me qut dibûn. Destpêkê rê kok tune bû. Rê qut bû. Bi her tiştekî rêxistina me xwe dida ber ji bo milet. Ji bo tiştê vî miletî, pêwîstiyê vî miletî, derman, meşfe, tuxtir, xwarin. Digotin me digot îxasê, îxas bi xwe erzaq e yanî. Ji vî miletî re em biemnînin û me dieminan û rêxistinê dieminan. Bi çi êşê ba, bi çi kedê, bi çi bedelê ba nedigotin na ji bo miletê xwe. Ê êşik bû yanî te di çemberekê de yî. Yanî Efrîn çiqa fere bû, Şehba ma çiqas bû, dûr çêrbî me çember bû. Em kiribîn çemberekê yanî qeydikî em girêdayî bûn. Bes nefs el wext di hundirî wê çemberê de wek rêxistin, wek milet, dest yek, hezkirin yek û berxwedan û me got berxwedanê serdemê duyemîn di wir de jî yanî kêm neman tê de miletî me. Belê yadê niha we çawa karîbû çanda Efrînî, zimanê Efrînî we li ser wê axê parastina wê kiriba? Henna ziman û çand tiştekî girîng e. Belê. Tiştekî pir cuda û weteyê xwe heye. Me çû li Efrînê ciyan dikir her gundekî her nahiyakî li wir em gibî nahiyak. Her kesî çandê xwe mantîqê xwe anî li wir gî kir yek. Çandê min, exlaqê min, taybetmendîk min bilbilê heye ne? Reco jî heye. Me kir yek. Wek çandê xwe Efrînê. Me komîna xwe ci kir ka em ê Newroza xwe bi dest pê bikin. Şehîdê xwe me çû radikirin, miriyê me û civakî, cîrantî her tiştikî me çandê xwe li wir jî rûnişk da. Belê. Yanî em bibin meselen Her û cîranê min êşik xwe nexweş ku heye ji nahiyê Cindirêsê li wir e, nahiyê Recû li wir e bû yek em yarê wê malê kom bin. Mirîkî wê malê çê me nedigot evo kî evo ne kî. Xelas Efrînî ye em gî li wê malê me rûdinişt. Du roj, sê roj, çar roj me wê mala bi tenê nedihişt. Nebû şey tenê. Yanî mirîkî qadê civakê adî. Nexweşîk wê malê heye giştî ji xwe re xwe re li wê malê kom dibûn. Ka em ben tuxtir. Ka êşikê vê malê çi ye em bi hev re parve bikin. Yanî çandekî me û Efrînî gerek em her tiştekî xwe bi hev re parve bikin. Êşe, kêfxweşiyê, berxwedanî her tiştekî me, çandekî me û esasî em bi hev re parve bikin. Rast. Kamp jî hebûn ne wisa? Kamp sisê bûn û çar jî bûn. Ê guçber guçer re jî hebû û serdem hebû, berxwedan hebû, ê şêrawe hebû ewdê. Belê. Sê çar kamp me jî hebûn. Rewşa gel di zivistanê de, di havînê de çawa bû tê de? Xwedê ez bibim hevala delal pir astengî dikişand. Tedî dexa min hatine zivistan bû, çêle bû. Erê. Hazretî tam tune bû. Yanî me yanî qenaet çênebû em derkevin ji Efrînê. Heya hazretî çêba êlê çêbû, çêkirin. Ji xwe re xwe re û rêxistin û milet alîkar bûn, kampit xwe ew kirin. Bes jiyanekî zehmet bû. Here û zarok û kal û pîr û sar yanî yek bibe çadir neylûnê ma çadirkê çi bikî? Yanî zehmetek pir mezin dikişandin. Nefsil wext berxwedan bû. Berxwedanî dikirin yanî. Tu biçe cem kijan malbetê di bin çadirê dû em ê ber xwe bidin. Dû em ber xwe didin heya em hene. Rast e. Dû em pişt xiçikê xwe ne û mila çadir bin. Şalê em li derva rûnin em ê ber xwe bidin. Çand û exlaqê me Efrîne hev bû. Yanî berxwedanî ji me re esas bû. Rast e. Û êşê cîranê me ê me bû. Êşê miletkî yek bû. Şalê tu di kêfxweşiyê de bê ke wayî zehmetî dikişand, ew zehmetê ê te bijî ne ê te ye. Ne mesele tu li xaniyê de rûniştî. Zehmetiyê me û çadira û ê miletê bin çadira giştî yek bû. Belê. Êşê me yek bû. Niha te dî xwezaya Şehba ne wek a Efrîn e. Efrîn bi dar û berê xwe tê naskirin, bi zeytûnê xwe tê naskirin. Li Şehba ev tişt we di vî alî de meselen we êş kişand? Erê lê taban dar berê Efrînê xwezaya Efrînê cuda ye. Belê. Şehba jî erdê wê, axê wê hew jî ême ye em nabên na. Erê rast. Ne dûrî Efrînê ye. Şehba û Efrîn yek yanî nêzî ji hev a. Silav me nizanî. Piştî em hatin me tê re jiyan kiriye û hew jî yanî nêzî me ye. Çandê wan jî yanî çand û exlaqê wan jî heye wek me hebî ne tevî yanî bes cuda ye. Her çandê mentiqakê cuda tê. Dar û berê Efrînê li Şehba tune bîn bes me çand. We dîsa dest bi çandinê kir. Me dîsa dest bi çandinê kir. Nida me darê zeytûnê çandin, me dar çandin, me rez çandin, me her tiştek çandin. Tu biçe derbasê kampê bi her pîşê malekê darik û ridixwe çandibûn. Yanî çanda xwe Efrîn bernedin anî li wir jî dest pê kirin. Û nefsil wext miletê wir jî bi me re teaqlum bû. Yanî milet di wir de jî hebû, wan jî bi me re teaqlum bû. Çanda me ecibandin, me jî ewan em bûn yek. Yanî wan jî diçand. Li me din riyan wan jî diçand. Me çanda Efrîn em nabên tam tam me anî Şehba. Lê me li Şehba dest pê kir û me gant. Yanî heft sala her malikê baxça xwe çêkir. Belê. Her malikê li pîşê qapiyê xwe darik xwe zeytûnê ça nîşan xwe jê xwar. Yanî berî em derkevin xelkê di gola sildarê me nîşan ketînê zeytûn ketînê. Yanî dîsa çanda Efrîn me li Şehba jî rûniştke da. Erê em nabin wek Efrîn bê lê me rûniştke da. Yanî me miletê Efrîn kova here û taybet miletê Kurd tim xwezayî jiyan dike, tim ciyan dike. Erê. Tim xwe ra nidike. Yanî em herin ser çakî em ê dîsa xwezayî xwe ecer ne dest pê bikin û çêkin. Li Şehba jî hîn me wilo kir. Yanî tekra ciyana xwe milet xwe jê qut nekir. Rast e. Ji çand û exlaqê xwe ji ciyana xwe qut nekir. Belê. Niha wexta em dibên koçberî, koçberiya gelê Efrîn berxwedaniya wan jî jê ne dûr e. Em dixwazin behsa roja derketinê ji Şehba bikin. Du derê de tu li ku derê bû? Wexta te bihîst art derketin dîsa hûn ê derkevin ji Şehba. Dûr de çawa bû te çi hîs kir? Te çawa kir? Ez ê çi hîs ez ê çi bibêjim ez ê te re bêm çi ez nizanim. Nefs el wext berî wê bi du roja derê te dikevê gundê Xirnata me zerê vê re dibên qisfa layê min ket. Layê min birîndar bû. Berî bi du roja? Berî wê bi du roja. Pêncşem bû. Wextekî muhedded yanî bîr nabê. Cihê êş me re tê dikişandî ji bîr nabê û cihê kêfxweşî ji bîr nabê. Rast e. Ez berê xwe min da Mişfa Evrîn li min du roj ez mam. Roja Ehedê sibê sebtê roja şemiyê em dibên muraceeyê layê me bî û şehîdî me jî hebîn. Nefs wext şehîd jî hebîn cebel şexal bî heya sibê bes biryar û qerar derxist derketin tune bû. Yanî me nizanî û cebe tim şexal bû. Belê. Ez jî wek gundê ez tê de min ciyan dikir di sînor de bû. Qesfe da ortax em elimî bûn yanî. Rojê qesfe nehatin me digot ecîbê rûderê hêdî yanî em ewdî bûn. Em hatin meşvê min layê xwe murecehe kir me şand mal ez çûm malê min dîna û ez hatim meşvê. Hatim me şehîdê xwe hazir kir me haziretê xwe kir hevalê me miletê me kom bû me şehîdê xwe rakir me berê xwe da goristana Fêfînê. Me şehîd li wir rakir em malbetê bibin malê. Malbet jî li Fêfînê bû. Em li malbetê rûniştin lê ehdas bi hev ket. Belê. Derê gundikayê ver dibin ehdas di sînorê me û Helebê de. Erê. Ji Şêx Necar ve li ehdas bi hev ketin. Milet hinek tirsî hinek haziretê xwe kir ku em ê li vir berin. Em ji tî ji Şehbayê ji derkevin tune. Belê. Yanî rê li pişê me tune em ê ku daherin. Wir jî we digot berxwedanê. Berxwedan. Em ê li vir berxwe bidin em wek Efrîn nabin. Rast. Milet ji xwe re xwe re digot. Ji hev re digotin em. Digot hero roa me û dawiyê. Hebîn tune bîna me li vir. Em ji vir dernakevin carekî. Belê. Em derketin ez ê bêm çi me malbat gand mal me şehîd oxir kir. Oo derketin qiyametî çi bû. Ez ne li malê bûm. Li malbetê şehîd rûniştibûm. Heya ez tişkê sebrê wê malbetê, bênê wê malbetê fere bikim. Tiştên xwest xwestekên wê malbetê hene me malbat derxist û me kir seyar. Bi birîna wan va. Hîn destê wan xwînê layê wan li ser. Belê. Hîn sûretê layê wan di hemîzê wan de bûye. Em li seyara niştin em çûn ber ku berê xwe muxeyeme bin. Kampa din ku kamp aram ciyê aramê û qezîfe dibarin. Erê. Û qezîfe nesikînin û cebe şexal in. Û milet dikişê. Û eskerî ber xwe didê. Em çûn kampa ku nema. Ku biryar hatê derkefin. Walla milet gom der. Me gom dernakevin. Yak ez min ez dernakevim. Bes ma me em ku tu em ji vir derkevin em gîl vir bimirin. Belê. Mirin carekê yanî em ê çiqas car bin berê em mirin. Em ji Efrîn derketin em mirin. Em ji Şehba derkevin cara li dê jî em bimirin. Bila mirinê me li vir bê. Elmuhim biryara tistandin. 24 saet em di retla ehdas de man. Gundê Elewş. Erê. Gundekî biçûk li wir heye dibin Elewş. Û me berê xwe da û em hatin rast. Însanin bêexlaq, însanin Xwedê nas nekirî, însanin nizan însanetî çi ye, gotin çete ne. Em bibin êşikî, tiştekî me ji wan dî tune ye lê bes şor û xeber û gotin û şêwazin neba yanî ne însan in. Tu lê dinirê tu zanî ev ne însan in. Bê em bibên bi devkî tehde li gel hat kirin. Dan makînê di pêşê me tehde li milet dan. Layê min birîndar e di makînê de ez tim dibêm ya Rebbî lingê wî nebîne. Belê. Bibînin birîndar tên piştê însana zilame ser dikin. Dê bele şûnê cehval piştê we hene lê tune ne. Hovîtiyek heya vê ast. Û gotin nebaş yanî heya bi însana re digotin intu bele şeref û intu çor nebaş dikirin ne xweş tevî wan pîs tê der yanî. Belê. Însanê tişt nas nekiriye çi tevî wî derê. Dîsa jî wek milet yanî xwest ber xwe bidê ku em dest bi van bikin. Hin kes hin însan ku na na bênamîs in ev na. Em ê çi xitayî van bikin. Belê. Û me berê xwe da û em ketin şevê û em zem xwe li dar. Em zem berê me li ku ye. Yanî rêkek a Efrînê erê me biryara distandin ku derkeft me zanî yanî rêxistin li tiştin li pîşê me hazretî heye. Belê. Bes ê derketinê şehba û fecê bû. Belê. Di dehe deqa de biryara distandin. Em nizanin çi bû. Çi çêbî, çû bî me nizanin. Û heya vê kêlê na em çû derketin, çitir biryara distandin em nizanin. Belê. Biryarek mufecê bû. Û ku va biryara jî nehata standibin em ê bi sahil bana. Em ê wek sahil bana. Rast e. Kal û pîr û zarok me hîn îş wê mes. Erê em dêşin û em du cara jî koçber bîn bes dîsa jî em dibên zarokê me ji nidime bi taybet jin negihiştin wê astê ku em bi dest wa bênamûs naketan. Yanî keç û qîzê me bi dest bênamûsa ketan. Belê. Dîsa biryarekî rêxistinî ye, biryarekî yanî rast be. Belkî min jî em bi xwe hin cara diqehirin em dibin xêr wilo bî. Dîsa jî biryarek rast e ji bo kerametê me, çand û exlaq û namûsê me li ber lingan e. Belê yadê dîmenin pir bi êş bûn. Dûr de jî gel nedizanî çi dike, ku de derê. Biryar biryarê derketinê derketinê jî tune bû. Bes dîmenin pir pîroz bûn wexta me dî gel çawa yanî kombûnek çêkir li dor hevdu kom bû. Yanî rast e nedizanî ku de diçe. Bes bi rastî tiştek pir pîroz bû wexta kombînek çêkirin. Û carek din gote em ê li ber xwe bidin yanî. Niha roja şeva win derketin we berê xwe a destpêkê da ku derê? Demê em li retlê Elewşê de bûn ew nexta jî bigota milet ji xwe re xwe re got em ê ber xwe bidin em dernakevin agir dadan. Û li dor vê agirê dîsa kom bûn wek kombîna Efrîn çêkir. Dîsa sar bû. Dîsa sar bû. Nefs sankê qurban û Rebbil Alemîn min li me miheded wî rojê me. Rast. Em ji Efrîn derketin baran. Em ji şehba derketin korba û seqa. Heya sibê zarok û qiçik û kal û pîrgil erdê wan. Me berê xwe da walla nizam ez bak şeqe ser nizam ez ku der. Ez ratil darê wan der. Belê. Sibe li me vat got berê xwe bi Cizîrê din. Yanî heya min ji min da bigurar pir kes na Cizîr li ku. Belkê min hatibim dîtibim ji bo kar ez çûm hatibim. Pir kes malbatê min got Cizîr mayî li ku bê. Ma me em ku derê. Bo berê xwe bidin ratil bi hev ket. Yanî derketinek ji êşê Efrînê meztir bû. Rast e. Ke wek milet û ez şeqes taybet giriyê min di retlê Şehba kirî û ez derketime wekî min Efrîn nekir. Çima derketina duyem zor bû ji we? Duyemîn lena tu ji axê xwe zêde dûr ke ji Efrînê hîn em dûr ketin. Taybet ji axê xwe pîroz axê bi xwînê şehîd hatiye avdan û li Şehba jî weqa şehîd me da û hew jî nefs wek axa Efrîn bi me xweş û şêrîn bi me tê de ciyan kir. Belê. Wî du car li ser me. Yanî ji bo wê derketina Şehba min ji xwe re dît ji Efrîn girantir bû. Rast e. Min berê xwe bi Cizîrê dim, Cizîr ku ye çima me ku ye. Me kî şûn xêşt. Me goristan baxçe baxçe şehîd li şûn xêştin. Nava erda li bin dara. Me li Şehba ji eyn û li çembera de. Ez retlê da me şebab tên dibe anê werin birîndara lingê wan girêde. Starim layê layê me şehîd tê de layê apê min e. Ez nas nakim. Şerpê xwe derdixim ji serê xwe dîtim wana lingê wan birîndaran girêdidim. Yanî ji Efrîn derketine xwe girantir. Rast e. Lan em derin cîkî em hinda bûn. Em za Kurdan hatin. Miletê Efrîn hinda bûn. Êdî sa cematin vê şev Cizîrê ketin.